لآواهیا پیشنگاهانا مزوپوتامیا نابرا 1 و 6 ایلون دا پیشنگاه خوشکی و آماده کاری زواج دل درخستن. ریوبر و بیشترین پیشنگاه جبو گشبوینا بازار برهمان پیشنگاهان گرینگ دنرخینن. Bu yıl bir ilki daha gerçekleştirdik. ما ای سال نوجانیه که کر و لگل بر هم و آلت خوشکی و کوزمتیکه ما موبیلیا جی لپیشنگاه آماده کارین زواج زیده کریه. ام دبینیم کو باشی بویا. جبو بر هم و خدمت کو تن هلبرین پیدا کردن بازار گرینگه و پیشنگه جی در فتح که باش یه داناسین و به پیشخستنا بازاره. گلین چیفچیش بورسای خودی کمپانیا کو پرورده و لیسانس برهم و خدمت خوشکی ده. Güzellik uzmanlığı, epilasyon, kuaför... Beriya bahsa karê xwe bikim, ez yekem carek ku hatim Diyarbekirê û ez heyranî bajêr mam. Li her alî bêhna dîrokê heye. Em perwerdehî û piştre jî belgeyên karkirina di kerta kozmetîkê û xizmetên xweşikiyê de didin. Em di warê xweşikiyê, epilasyonê û kuaforî de perwerdehiyê didin, azmûnan dikin û belgeyên ku ew kes dikarin bi tendurist û ewle vî karî bikin didin. Ji ber ku di xizmetên xweşikiyê de metirsiyên cuda hene, armanc ew e ku van rîskan em ji holê rabikin. Abdullah Kızılaycı ile Diyarbakır'ın markayın xweciyên xweşkî û kozmetîkê hildiberîne û tîne ziman kuş bo danasînê û naskirina piyasayê pêşengeh giringin. 65 kampanya ji Türkiye hatine û li Amedê jî fabrika hene, fabrikayê makîna çêdikin, alîkarî dikin li vê dira û bi reklam bi tanîtimê jî halê hazir baş e yanî. Duyemîn pêşengeha xweşikî, zewac û mobilyan li Diyarbakırê dest pê kir. Bi taybet 65 kompanyayên li Tirkiyeyê di vê pêşengehê de beşdarî kirine û berhem û xizmetên xwe didin nasîn. Pêşengeh dê heta 6 îlonê ji bo serdanan vekirî be. Sıdık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.